Li Tirkiyeyê demokrasî heye? Demokrasî tune ye. Zaten em dîroka Tirka em binêrin yekemîn me xapandin, komarekî çêkirin. Ew komara jî ana CHP ketine nav hev ya qurucî partiya wî ye saziyê yekemîn e partiya wî jî heta 1950 partiya yekemîn CHP bû. Ew jî ser yekitî çêkiriye. Yek ziman, yek dîrok, yek al. Van yekbûnê jî têk çû. Têk bûn artık nema ji bo wî demokrasî natiye vê dewletê de. Demokrasî çi ye? Yanî me re rehet rehet gerekî biaxive, saziyê xwe çêke, zimanê xwe biaxive, çanda xwe bixe. Wana divê yek gerekî Tirk Tirkî Tirk bî, Tirkî biaxivî, dîroka Tirka bikî. Vana jî xeletî ye yanî em înkî em kurmanc ber xwe dane û îro refê azadiya demokratîkê gela komînal Demokrasî dixwaze ne tenê ji bo Kurda ê hemû ew ê Tirkiye kîjan dijî ser wan demokrasîkê daha çêtir anîtiye holê. Em ama gerekê aşîtîkî bibe. Ew jî nav Rojhilata Navîn de benda siyasetê Îranê dibin, Rojava dibînin û cî aşitî nanînî cî xwe. Xweser tiştek çê nabe. Çê nabe. Ûca gelê me jî hûn berê sawirê aşitîkî bû. Sawirê miletê me hatin Habûrê û çixwe kêfxweş bûn, hebû ketibûn rê, def û zurne bû. Ama dewleta Tirk masa aşitî qeliban Dolmabahçê. Û baweriya me hînkî tune ye. Berê jî kalikê me digotin bextê Romê tune ye. Ker be jî siwar nebin, siwar bibin ji zengê ber nedin. Demokrasî jî çanda Tirka ra nîne. Nedîtime, tune ye. Em mizginiya baş tînin gelê Tirkiyeyê dijîn, Laz bin, Çerkez bin, çi bin. Em dibên jinekolojî, azadiya jinê ya. Û em dibên ekolojî, em dibên em bêjin demokratîkleşme komînal. Vana ji bo gel pir baş e. Yanî kêfxweşa me heye. Îzna Xwedê em ser serokatî birêj birêz Abdullah Ocalan rêkê xelasbûnê anîtiye. Ew jî yanî kara Tirka ye. Tirk kor nebin. Îro nîjadperestê Tirka Dewlet Bahçelî û ser ew ê dibên serokê partî ya jî mêjî wan hêdî hêdî ser demokrasî tîne. Em înkê bedalekî mezin dan eger aqilê wan hebe demokrasî bixwazin xelasbûna Tirka ye jî ê Kurda ye jî. Demokrasî tune ye. Li her derê dinyayê hebe jî li Tirkiyê tune ye. Çima tune ye? Ji ber xatirê ku hemî zilm û zordarî û zordestî temam li Tirkiyê dibe, ew jî tev di bin navê demokrasiyê de dibe, halbikî ti demokrasî tune ye. Cihê ku lê demokrasî hebe, gere wekhevî jî lê hebe. Wekhevî lê tune ye. Ji ber çi wekhevî lê tune ye? Ji ber xatirê ku ti lê dirênî firqî di navbera miletê de hebe, ti lê dirênî zengîn û feqîr li tenişta hebe, ti lê dirênî ser pişta feqîra zengîn nan dixwin. Gere zengîn nan bidin feqîra, ti lê dirênî ser pişta feqîra dibê zengîn mesela nan dixwe. Ji ber wî xatirî jî daxwaziya me jî ew ku rojekê aşîtî û azadî û wekhevî tev li vî welatê me jîn bibe. Wele hêviya me ku tê de gelê Kurd bibe yek. Ya yekemîn ku gelê Kurd di Rojhilata Navîn de bibe yek. Ancax bi yekîtiyê Tirkiye û Komara Tirkiyê tev mesele demokrat bibe û tê de wekhevî bibe jiyaneke azad tê de çêbibe. Pirsa me ew e. Bersiva min spas xweş gelek. Divê min li Tirkiyeyê demokrasî heye? Tu ji me dipirsiye. Tu ji me dipirsiye. Ê tu ji me dipirsî tu hiç te tişt tune. Çima tune? Tune. Na em özgürî ne hem em î. Na. Em ne özgürî ne me. Em dikarin spehî li voda ji xwe re bigerînin. Walla zor. Zaf zor. Ê çima? Çima, çima, çima. Çima? Li heta em mesela em şehirkî tên şehirkî te zanê. Rihê me derçevê. Rast e. Rihê me derçevê em şehirkî heta te şehirkî te zanê. Wê dê de tu zanî ondan sonra ji xwe ekonomîk sorun ji xwe ez bêjim me tu zanî weke ew tiştê. A vê saetê na. Çima? Em tu demokratiyê nabînî kî? Eger demokratî were. Çima nabînin? Ê ka nexwanê kî? Tu demokrasî tê de xwanê na? Li kê derê ye demokrasî? Çima tune ye? Li Tirkiye tune li derve belkî belkî. Ê çima tune ye? Ji bo ku demokrasî were hebe, çê bibe çi lazim e? Çi lazim e? Yani vê dewletê weka wê dibêjin ninkî gava bavêje ku demokrasî çê bibe. Wê rojên pêşiya me kongreyek çê bikin li ser kovara demokratîk. Hûn ji vê kongreyê çi dixwazin? Gavên çawa dixwazin? İnşallah gavê xweş bên avêtin. Gavên çawa hûn bendewariyên me çi ne? Yani ji bo halkê, ji bo insana, ji bo genca demokrasî çê bibe rind e. Biratiya gelan dixwazin. Biratiya gelan bi çûn û hatina dewleta bi nav hev de. Daha wê şîrîn bibe, daha wê germ bibe, daha wê xweş be. E çima demokrasî girîng diye mesela hinek însan umûda wî beklemiş dike vay 30 sal li derveyê dibe ez demokrasî were ji wir welatê xwe. Ew jî însanek li derveyî emrekî qedan li derve. Heqê wî jî ey were. Yani ka vê süreçê çawa dibe ka çi gavê bê avêtin. Dibê dewlet jî hinek gav bavê ne? Yani yani ama em dibêjin mesela di vî sedsalî de Vî tiştî wa bi salkî du salan naqede. Dawekî sedsalî gere elas pênc-şeş sala dewam bike. Wer bi salkî û way vî şeş meh qediya zan çi çê nebû ya giran e. Dawekî di nav du eşîre de çê dibe bi sala dewam dike. Va îşê dewletê va pênc-şeş sala wê bigire. Ha umûd beklenmiş dibe. Em dibên mirin qediyayî evet mirin wa hinkî qediyayî sist bûyî. Di vî 30 salî de çiqa însan çû, çiqa genc mirin, çiqa tişt telef bû, çiqa dewlet xerab bû. Li vî bajarî çi qewimî şerq lê derket. 120 roja dewam kir. Giş feqîr û fiqarê di çiya de 90ê de xerab bûn hatin vira. Li vir jî lê xistin tevsiye kir mêrgin niştin ana giş koçberê koçera cadiran. Kuş bi batiye de qaymış bûn çûn. İnşallah çözüm ki xweş were. Tê dibin tişkî fereh bi aşîtî bi biratî. Hin gavê bi xweş bên avêtin. Ha bi salkî û divê te tişkî nekirî bi salkî vî işî naqede. Vî dawê a 100 salî yê. La bira pênc şeş sala ji ber çavê xwe. Belkî belkî tişkî çê. Hêdî hêdî wê çê bibe. Ê min got du malbat pev diçinin du sala dewam dike şerê wan. Ya şerê dewletê ya ya bi sala naqedîk. İnşallah bi xêr be. Her kes vê umidê beklemiş dike. Spas dikim. Gelekî qewet bi ji were. Serçavara malî ava kur. Sağ be. Ez pirsekê bikim ji we, pirsekê biçûk. Kerem kin ez pirsek bikim li Tirkiyeyê demokrasî heye, kovara Tirkiyeyê demokratîk e? Yani ne demokrasi ama demokrasiya Türkiye kêm e, kêmasiyayê pir e. Ama Çima kêm e? E vallahi anka em li Semûr yaşamış dibin. Em zêde nizan alîkariya wê. Tamam? Demokrasî çima girîng e ji bo welat? E girîngiya wê heta hani özgür nebin, insan özgür nebin ve siyasi me özgür nebin, girîngiya wê tune. Bir gerçek e. Heta Selahattin Demirtaş dernekeve vê işa kêmasiya wê dûr de ye. E siyasi yani dibe erê barış süreci mereci ama ka barış süreci çi qas ilerlemiş, çi qas nabe em wê tam em takip nikim, takip bikin işin gerçeği. Demokrasî tune ye. Çima tune ye? Yani demokrasî ne de harfî tune ye. Tune ye. Çima tune ye? Yani nizanim ki her tişet tengasiya dimînî demokrasî tune ye. Yani çawa tune ye? Demokrasî çima hewce ye, çima lazim e ji bo welatan? Yani demokrasî ji bûna welata insan ji ber xatirê ku yani özgür, zana, pêşiyayî vekirî be, dikaribin bixebitin, dikaribin fikrê xwe, düşüncê xwe amade bikin, derxin holê. Yani vana hinekan e. Wextê ku ez fikrê xwe, düşüncê xwe nebêjim, ez weka xwe jiyanekî nekim, demekî li wê derê demokrasî tune ye. Yani divê ana aşîtiya haneke de jî ji xwe gelek însan dibêjin em naveroka vê aşîtiyê nizanin. Me çi daye, me çi sendiye. Ji ber wî hawayê ez jî di vî hawayê de parêkî hinkî nezan mame. Ji ber wî ez nikarim tişkê bibêjim. Spas dikim. Spas xweş sağ ol. Serçavara malî ava. Bawerim tune. Çima tune? Yani ew ka insan mağdur be, sucê wan tune, tevayî bê suc bê nizam çi hundirê hepsê de ne. Ji ber wê yani bawer nakim ji Tirkiye demokrasî tune. Ji bo demokrasiyê çi lazim e? Ji ku ji bo demokrasî gerek yani biratî lazim e, tamam? Hevdîtin lazim e, bawerî lazim e û eşitlik lazim e. Bu se çê dibe? Li Tirkiyeyê ev tune? Na, tune. Yani eger hebine îro em Ewropa tên tevayî gencî xelkê Tirkiye tevayî tev Ewropa ne. Hemû reviyan çûn. Tev dixwazin derkevin. Tev dixwazin derkevin. Yani em. Heqê însana dixwazin, zêde tişt naxwazin. Bila her kes eşît bê, Tirk, Kurd, Ereb, Faris, bila kî bê, hemû ber qanûn tevayî eşît bê û ez muhîm wê dixwazim û vê kongreyê jî pek yanî zêde baweriyê me tune. Ji ber ku Tirkiye tişkî heq, tişkî rast destûr nadin, ber nadin. Ji bo wî baweriyê me tune. Deh caran jî çêbê, deh kongre jî çêbê bila bawerî tune. Yani dîsa eskerî, leşkerî, dîsa rejîm, dîsa rejîm, dîsa hikûmat, dîsa hikûmat. Spas. Ne demokratîkê we ji serî de ne demokratîk tune û ana jî tune waye. Demokrasî lazim e ne wisa? Tabii ki lazim e, lazim ne bes e kîja ülke dibe, kîja memleket dibe, eger te demokrasî tê tune bes e wî ülkê xira dibe. Ê çima li Tirkiyeyê demokrasî tune ye? Ê walla de ew ê serî ewana di wan de pêşî ku ewana bikirana se ew ê dinê jî eynî şekil de ew ê tivekî çêbûna. Feqet ji serî de tune ye heta ana jî tune. Gawa te hemû tiştê me eşît bes e, uk bes e û heq hiqûq hebes e. Em bêjin ew ê ku têne li va ew însan ne ew ê kurd însan nin. Însan kurd ji hemiya jî ewktir in. Baştir in zû însantir in merdiya xwe hemû tiştê xwe jî kurd yanî her türlî ewk in. Baş in. Yanî tu dibêjî biratî hebe, biratiya gelan hebe, demokrasî hebe. Ya û eynî eyne ne ferqa însan heye însan bû însan te birê heve. Masa di ku gava Eşît bese ewê daha xweş bibe dahê baş bibe. Ewa ne? Ya çi dibe bira be sonê de gawa eşîtbûn hebese gawa ku ayrımcılık tine bese tişkî tine bese ê çiqa here inşallah ê daha xweş bibe. Bence ne demokratîk e. Çima? Heqsizlik pir li kurmanca dibe. Ji bona wî ez kurmanc im, ji bona wî bence ne rastî ye. Ê ji bo ku demokrasî hebe çi lazim e? Heqê kurmanca gere bidin. Wexta heqê kurmanca bidin ew Tirkiye bibe demokrat. Ama ez bawer nakim. Em dixwazin zimanê kurmancî bibe yasal. Dayika me pîrê me wexta here cihê belediyê bira kurmancî bipeyivin. Ama ez bawer nakim. Umûdam ser Tirkiye. Ez zaten li Tirkiye yaşamış nabim. Ama wexta ez li büyük çerçeveyê de lê mize dikim boş. Na tune. Demokrasî girîng e tabii. E, demokrasî bence Tirkiye miriye. Bawer nakim yani. Ama kurmancê me jî nabin bîrlîk, ew jî heye. Selahaddin Demirtaş berdi hemî tiştê çêbû. He yanî tu dibê demokrasî tune ye heta Selahaddin Demirtaş ber nebe. Heta ne berde tişti nîne demî berdengê tişkê çêbû. Ew Selahaddin Demirtaş were wê demokrasî hebe? He wala Selahaddin Demirtaş were demokrasî hebe. Tirkiyeyê demokrasî heye? Wala li Tirkiyeyê demokrasî tune ye. Çima tune ye? Tune ye em dibên bariş bariş ka bariş. He em jî baweriya barişê ne. Dengê me derê xelkê ama kes baweriya me nake. Em ê çer bikin. Ê ji bo demokrasî hebe, ji bo demokrasî were çi lazim e? Ya ji bo demokrasî were gerek bariş bibe, gerek her tişt bibe. Ev ya ye yanî başka tişkî tune. Tirkiye'de demokrasi Zazaki. Zazaki. Türkiye'de demokrasi çiniyor. Çima çiniyor? Çiniyor abla vallahi. Çima çiniyor? Vallahi turasın millet turasın. Tıp hal perişon xal mal tıp têmon kot.